Auzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sallu ala seyyidina Muhammed. Sallu ala tebibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefi'i zunubina Muhammed. Peygamber aleyhissalatu vesselam ruki sahabi Resulullah aleyhissalatu vesselam da bey em Resulullah aleyhissalatu vesselam ra dervekşi beni ensariye vefat kirbu em Peygamber aleyhissalatu vesselam ra çüne ser kabri. Vakit beyem çüne ser kabri memizekir kabir herahi tamam nebiye de be Resulullah aleyhissalatu vesselam runişt. Resulullah beklekir ku kabir xalas bebe. Resulullah darekda desti koya o saat kola mec Peygamber aleyhissalatu vesselam dinemiştir. Emci etrafı Resulullah aleyhissalatu vesselam da runişti bun. Debe kesi seri xabirin nekir. Kaderek usa skini paş etbe Resulullah aleyhissalatu vesselam seri xabirin kir. Vatı seri xabirin ki Resulullah aleyhissalatu vesselam Go estaizu billah min azabil kabr secara go. Ya Rabbi tuhafza mec azabi kabri bik. Beywara Peygamber aleyhissalatu vesselam da be aha go. Goati insan eki daha niziki vefata ve sekerata mevti daha başlamış bike. Hine melaiket asimanat edin. Ev melaiket usa serşavi ona spine fenani roji. Desti onda kefen hene cenneti hanine, qabek cenneti hanine binamız ko amberi jeti. Deni karşı ve insanı ku vefat bike, karşı ve insanı rudenni. Beyvirat bi Hazreti Ezrail'ti. Hazreti Ezrail'ti berseri ve insanı vefat bike, berseri ve insanı rudenni, berseri Müslümani. Debe ey nefsate Xwedê nas kiriye, derkeve ban mağfireta Xweda, derkeve ban razîbûna Xweda. Ew insanê ku emelî wî hebe Müslüman be, Peygamber aleyhissalatu vesselam debe Hazreti Ezrail peşi aha gazî dike. Beyvira başlamıştı ki ruhi wî dikişîne, ruhi wisa sahaltê kişandinê, fenanî bendekî nav hevîr bê kişandinê, wisa sahaltê kişandinê, hemen ewi erwahê wî tesmîlî wan meleketê pêş da hanîne, tesmîlî wan meleketa dike. Ewan meleketa jî ewi erwahî dixine, nava wî kefenê cennetê hanîne, nava wî kefenê misk û ember jî bîna wî jêtê, hemen ewi erwahî dibine huzûra Xweda. Çiqas meleket wî erwahî dibînin, meleket tev gazî dikin, ev erwahî awqasa bîna misk û emberê jêtê kiye, meleketê ku erwaha dibin filan kesê kurê filan kesê bi navekî pir xweş gazî dikinê. Wisa diçin dergahê asîmana ber ve dibin, çiqas heft tebeqê asîmana derbas dibe, her tebeqê de çiqas meleket hene, temamî meleketa hevaltî bu erwahî ra dikin, heta diçe huzûra Xweda. Xweda azze ve celle dibe, eş abdê xwe razî me, abdê min erwahî wî tekrar biherin, bira here tikeve qebrê ji bo sualê, evî erwahî hane ji ehlî cennetê binivîsin. Resulullah aleyhissalatu vesselam dibe, wiraj mera izah kir ber mesela, Go ew erwah têt keve ceset, wetê têt keve ceset, ku insan defin dibe têt keve ceset, duha melaiket tenê, nekîr û munker tenê, sual dikin Xwedayê de kê erwah dibe Xwedayê min Xwedayê bê şirîk bê hevale, dînê de kîjane dibe dînê İslamiye. Peygamber aleyhissalatu vesselam jê sual dikin dibe Peygamberê Xwedayê, teref Xweda da kitêbhanî me îman bi wê kitêba wî hanî me tesdîqa wî kir. Xweda dide gazîkirinê dibe abdê min rast dibêje, ji abdê min ra ji cennetê sergî kî bînin binî wî raxin, bira akilekî abdê min ser xwediyê bira neyişin. Teref cennetê da pencerekî vekin, bira bîna cennetê were vî abdê min, yani qebra wî bibe rewzek ji rewzê cennetê. Peygamber aleyhissalatu vesselam dibe di wî esnayî da got, zemanê münafık û kafir nîzîkî sekerata mewtê, hine melaiket tenê ji asîmana, serçavê wan melaiketa tev reşin, destê wan melaiketa da qabek heye bînekî pir nexweş jêtê, tenê qarşî wî insanê rûdinê melaiket bekla Hazreti Ezrail dikin. Beyvîra Hazreti Ezrail tê, wetê tê berserî wî rûdinê, ey nefsa te bi gunah xwe lekelemiş kiriye, ey nefsa te bê emriya Xweda kiriye, bê emriya Xweda necis bûyî, derkeve bal gazeba Xweda vat. Wisa pêşî gazî dike, başê dest pê dike ruhê dikişîne. Wetê erwah dikişîne, ruh wisa sert tê kişandinê, Peygamber aleyhissalatu vesselam hine hadîsa de gotiye, felanî bezeke bi saxî post bibe, di hinek hadîsa de gotiye, fenanî dezmalekî hevirmiş meri bavê ser derikekî bikişîne ça pirtî pirtî be, ew insan erwahî wisa şiddetlî tê kişandinê. Erwah ça tê kişandinê tesmîlî wan meleketê pêş de hatine tesmîlî wan dikin. Ew melekete ewî erwahî dixine hundirê wî qabê.
بینکی وسا نخوش وی قابی جوی ارواحی تی زمانی که دبن بهرن آسیمانا چقا ملائکت دبین ملائکت گازی هد کن ارواحی افقاسا بینکی نخوشی تی اوا کیجان کیه به ناوه کی نخوش گازی دکن ملائکت اوی ارواحا دبن فلان کسی کره فلان کسی دبن بر درگاه آسیمانا لی و نابه درگاه آسیمانا سر ارواحی نباش و نابه ناچ حضور خدا خدا قرآنی دا گوتیه لا تفتحوا لهم ابواب السماء ولا يدخلون الجنة حتى يليج الجمل في سم الخياط درگاه آسیمانا سر ارواحی نباش و نابه اونا ناشن جنتی چو وقت دeve قلا در زیرا درباز ببه deve قلا در زیرا درباز به ممکن ده به ممکن نابه چون اونا جنتیج ممکن نابه پیغمبر علیه السلام گوتیه خدا قرآن گوتیه استغفirullah به ایورا خدا emret که gazit که de bir abdimiz ehli cehennemi yazmış bugün. Ev ervah dizverati dergah asmanalı ve nabe. Vati defend be ervah tet keve cesedi. Nekir münker tenici sualt ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam sahabiyara izaht ki de defna insan eki da ser kabri Peygamber Aleyhisselatü Vesselam evi izaht ki melekeci sualt ki Xudayı tekiye de be emnisanır. Dünyayda naz ne kiriye ervahı yusa şiddet yahat yakışandını Ketya haleki uysa akıl serida nemaye. Xo dünyayı da Xda birawi da tu nebe ku jware biri. Sual dikin dini te kîjane dibe ez nizanim. Sual dikin Muhammed Aleyhisselatu Vesselam dibe nasnakim. Xda emir dike dibe abdimi direwat dike. Hun wê abdimi ra qebrê da hun sergîkî ji cehennemê bînin, ji qîr û qetranê ji agirê bînin. Pencerek bira aliyê cehennemê da ve bibe. Bira sürekli şiddeta cehennemi, bina cehennemi, agiri cehennemi sürekli bira bavice serçavi eziyet bibine. Bira kabir ser deng bibe. Beyvira vati nekir münker için mervekitin dedi keve cemvi insanı günahkar, insanı kafir, insanı münafık. Merva serçavi vi usan nekhaşe, rengi usan nekhaşe, bینێکی وسا نەخواشێتێ ئەو مەروا ژووی ئینسانی مری ڕادبێژێ دەبێت ڕۆژا دەهات و هاتی ڕاستی وێ ڕۆژا خۆهاتی ژێ سوالت کە تو کێ دەبێ ئەز عاملێ تەی نەباشم ئەز عاملێ تەی نەباشم توێ حتا قیامەتی ئادوی حالی دابی ئەو ئینسانی مری ئینسانی کافر ئینسانی منافق ئینسانی زاڵمی گونەکار دزارن یا ربی قیامەت برا ڕانەبێ çünkü zane kıyamet rabe kıyameti da daha perişan bebe. Xuda azze ve celle beyvira hinek melaketa müselleti servi insanı günahkar ke bu azabi. Evana evi kuteni eziyeti bedini gerin kurun lalın. Desti vanda çakuçi hasene cehennemi henir agiri ve insani dedin eziyeti. Ve insani dukutin deng naçewana ku hevra bejim rahmeli bikin. Cavi wan nabine ku rahmeli bikin. Zimani wan tunne hevra xeberdin rahmeli bikin. Hatta Xuda azze ve celle hatta çuvat emir ki haptışta havza xaji bikin. Çar haptışta jî bikin. Ew tişta ku hûn pê azabê qebrê xilas bibin nimêja xwe bikin. Muhafizê ser pêj wext nimêjê xwe bin. Sedeqa zekata xwe bidin. Qur'anê bixwînin tesbîha bikin. Bi vana qebra meriv îşiq dibe. Qebra meriv fire dibe. Ew tişta ku hûn hevza xwe jê dikin, hevza xwe ji direwa bikin. Azabê qebrê pir şedîd be ser direwçîna. Xıyanetê bikin, xaîn nebin, fesad nebin. Xwe diçin tuwaletê xwe muhafize bikin. Yani Peygamber Aleyhisselatü Vesselam gotiye piri azabê qebrê ji dewleyê haça insan diçe tuwaletê xwe temiz nake. Anha jî tiştekî wisa önemli heye tuvalet kağıtı derketine. Bi şer'a Xwedê tuvalet kağıtıya temizkirin caiz nîne. Av ora heye insanê bi avê xwe temiz bike. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam gotiye av tu nebite bike evir xwe temiz bike. Bi tuvalet kağıtıya temizkirin ne dürüste harame insanekî bi avê xwe neşû bi tuvalet kağıtî ve xwe temiz bike here dezmêj bike nimêj bike nimêja wî nabe. Ne dürüste harame bi kağızê ve temizkirin çi nabe. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam dibe qebir roy sê cara gazî insana dike. Qebir dibe estarî meşxura îşiqê bîne. Ez ciyê tenhabûnê me ji xwe re hevala bîne.
ezci mişku merame şura korumay bine. Çünkü ibadeti meriv kabri da dibe işik berşavi meriv. İbadeti meriv dibe heval meriv ra kabri da. İbadeti meriv ji muhafazet ki ibadeti meriv. Meriv ji mişku mara muhafazet ki ibadeti meriv. Peygamber aleyhissalatu vesselam gotiye art roy pencara gazi meriv dike. Dibe ya zürriyete Adem tu serpişta mı bigere sonra te tu vereceğimin. Adü diya gazi dike dibe çeşit tişta bixwe. Tu ete kevi hündürümün gurmi bedenate bixun. Az sisya dengi sisya gazi dike serpişta mı tu bikene tu inha hündürümü da bigri. Art a çara denge çara gazi dike serpişta min tu müferrah bebe tu inha mahsum bebidi vati tu keti hündürümün. Bi dengê pênca gazî dike dibe tu ser pişta me gune bike tu niha di wetî ketî hundirê min ketî qebrê tu esabê bibînî. Xuda Azze ve Celle me ji ezabê qebrê bide muhafizekirînê. Subhana rabbike rabbil izzeti amma yasifûn ve selamun alel murselîn velhamdülillahi rabbil âlemîn. El Fatiha ma'as salavat.